Leqê Nêmsa yê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava, cejna rojnamegeriya Kurdî li Viyenayê, paytexta welatê Nemsayê vejand. Di wê ahengê de hejmarek ji revenda Kurdî, herwiha hejmarek ji kesayetiyên rewşenbîrî û siyasî û komela û rêxistin amade bûn. Ya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava li rojnameya Kurdî ya li bajarê Viyena dar xist. Hunermend Doktor Kakule Rêzcan beşdar kirin û medalya Kurdî dawe kir û gelek kêfxweş bû ku me ev projeya şeref xweş me li hev qedand. Her di wê ahengê de gotina Yekîtiya Xwendevanan û ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê hatin gotin, her wiha dîlan û stran hatin pêşkêşkirin, di heman demê de çend kesayetî hatin xelatkirin. Em Kurd li diasporayê zû zû nikarin bigihînin hev, sirgûnên welatên biyanî em nikarin bigihîn ser hev. Ev çalakî hêzek bû ji bo me, ji bo me cihê kêfxweşiyê bû. Me roja rojnamegeriya Kurdî bi bîr anî. Ewqas însanên li vê derê dîtin me karibû Yanî ez bawer im cihê kêfxweşiya xelkê bû jî him ahenga muzîkê hebû, him stran hebû, him jî îmzeya pirtûka hebû, him jî semînar hebû li ser vê mijarê. Ez niha li Vienna me ser daxwaza Yekîtiya Xwendekarên ûCiwanên Kurdistanî. Ez hatime Viyana bo dilê wan xweş bikim û roja rojnamegiriyê pîroz bikim. Di bin alîkariya Yekîtiya Ciwana de ez hatime hazir bûme. Serkeftinê bo rojnamegera dixwazim hem ji bo Yekîtiya Ciwanên Kurdistanî û xwendekaran. Cejna Rojnamegeriya Kurdî her sal di 22 ê Nîsanê de tê vejandin ku hejmara yekê ya Rojnameya Kurdistan li Qahîrayê ji aliyê Mîr Miqdad Midhad Bedirxan ve di wê rojê de hat derxistin.